Artêşa Tirkiyê bê agadarkirina çi aliyekî bi alîkariya Hêza Türkmenên nav opozisyona Sûriyê ji deriyê Babilhewa ketin nava xaka Sûriyê û piştre jî deriyê sînoriyê Ezazê û Kilisê bi temamî girtin. Çavkaniyên agadar ji aliyê Tirkiyê ve her wiha malperên nêzîkî Partiya PKK eşkere kirin ku artêşa Tirkiyê bi çekên giran û çend otomobîlên tijî leşker di deriyê Babilhewa derbasî nava xaka Sûriyê bûne. Li gorî wan çavkaniyan ku ew hêza alaya Ketîbeya Sultan Mihemed Fatih ya Turkmanan li ser bû, duh ji aliyê deriyê Babilhewa ve ber bi gundê Dehle û Kefirxan yê ser bi Ezazê ve çûne. Hin çavdêrên rewşê dibînin ku ev derbasbûna Tirkiyê li ser wê daxuyaniya Wezîrê Derveyê Tirkiyê bû ku beriya niha bi du rojan gotibû di van nêzîkan de wê şerê li dijî Daişê dest pê bikin. Li gorî ku duh hatî ragihandin, hêzên opozisyona Sûriyê xwe ji çend navçeyên girêdayî bi gundewarên Idlibê ve kişandine, bêyî ku sedema wê yekê jî bidin xuyakirin. Ji aliyê xwe ve jî duh eniya Nusra di daxuyaniyekê de gotibû ku dê ji navçeyên ser sînorê Tirkiyê ku dibin kontrola wê de ye vekişe û got jî ku Tirkiyê wê navçeyek aram li deverê ava bike. Her wiha duh piştî ku Tirkiye hêzên leşkerî derbasî xaka Sûriyê kirin, deriyê sînoriyê Babiselama ku di navbera bajarê Ezazê û Kilisê de ye bi temamî girt. Hin çavkaniyên ji herêmê ji bajarokê Ezazê ragihandin ku duh piştî Tirkiyê ew hêza leşkerî derbas kirin, deriyê sînoriyê Babiselama girt û hate gotin ku biryara girtina derî piştî wê yekê hat ku ew grûpên leşkerî yê bi navê Ketîbeya Sultan Murad û Ketîbeya Sultan Fatih derbasî xaka Sûriyê bûn û piştre ew biryar pêk anî. Li ser vê biryarê jî rêveberiya deriyê sînoriyê Ezazê jî ew biryar cî bi cî kir.